Operasyona Efrînê û şer û pevçûnên di navbera çekdarên Mertala Firatê yên piştavankirî ji aliyê Tirkiye û çekdarên Yepekê yên bi ser PYD ve derbasî roja xwe ya 19 dibe û hîn topbarankirin berdewam e. Lê gorî çalakvanên xwecehî ji duh ve her du gundên Enwera û Erebwêran tên topbarankirin û şerekî giran li wê deverê rû dide. Lê gorî heman çalakvanan topbarankirin gihişt gundê Çema yê li Bakurê Rojhilatê Meydankê. Herwiha îro gundên Kefersefra û Baflorê yê ser bi navçeya Cindirêsê ji aliyê Tirkî ve hat topbarankirin. Lê derdora gundê Pîrixdarê jî şerekî giran di navbera çekdarên Mertala Firatê û çekdarên Yepekê yên bi ser PYD ve rû dide û ta niha ew şer berdewam e. Herwiha wîstegeha paqijkirina avê jî lê gundê Metîna yê ser bi navçeya şera ve hate ermançkirin û metirsiya birîna avê sersedên welatiyan heye. Ji roja 20 heyvayekê şer li Efrînê bi ser artêşa Tirkiyê dest pê kiriye û ta niha bi dehan welatiyên sivîl şehîd û birîndar bûne û ji malên xwe derbider bûne.